Êvara we bixêr guhdar û bînerên Bûyer FM ji Qamişlo û derdora wê li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar dikin her wiha bi rêya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û çandî Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike îro ji mêvanê xeleka me zimanzan û lêkolînerê Kurd Dilovanê Deştê yê dembaş mamoste. Baş li canê we bibarê. Tu bi xêr hatî. Sax bî. Gelek spas mamoste Dilovan. Belê guhdar û bînerên me destpêkê em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê jiyan û xebata mamoste Dilovanê Deştê amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin bi we re û dîdara xwe li gel mamoste. Nivîskar, zimanzan û wergerê Kurd Dilovanê Deştê. Navê wî Gurgînê Mihemedê Birhê ye ji malbata Îsayê kurê Eyûbê Berazî ye. Bi nasnavê Dilovanê Deştê tê nasîn. Di sala 1958 de li gundê Tilxatûnkê girêdayî bajarokê Tirbespiyê nivîskar Dilovanê Deştê ji dayik bûye. Li gundê Tilxatûnkê qonaxa xwendinê ya destpêkê xwendî ji refê şeşan ta duwazdan li bajarokê Tirbespiyê xwendina xwe qedandiye. Li Zanîngeha Helebê di beşê wêjeya îngilîzî de xwendiye û ji Kolêja Wêje û Zanistên Mirovahiyê bawernameya xwe bi dest xistiye. Nivîskarê Kurd Dilovanê Deştê bi zimanê Kurdî di warê zimên, werger, û lîkolînan de dixebite. Dilovanê Deştê bi zimanê kurdî û erebî gotar û lêkolînan din û di hin rojnama, malper û kovaran de wek nivîskar, pirs, welat û rojnameyên Bûyer Prêsê û Newroz belav kiriye. Ew ji sala 2009 ve yek ji endamên Rêveberiya Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî li Sûriyeyê ye. Yek ji endamê Kongreyê Damezrêneriyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê bû û weke endamê Desteya Birêvebir di heman yekîtiyê de çend salan erkdar bûye. Nivîskar Dilovanê Deştê yek ji endamê komîteyên nirxandina berhemên bi zimanê kurdî di her du mehrîcanên kurteçîrokên kurdî çar û pênc de û di mehrîcana Osman Sebrî ya duyemîn de jî Xelat rêznameyên ku nivîskar Dilovanê Deştê wergirtine ev in, Rêznameyek ji aliyê Rêxistina Tirbespiyê ya Partiya Yekîtî El Wehdê sal 2014, di rêzname ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê sal 2016 û 2022, Berhemên çapkirî yên nivîskar Dilovanê Deştê ev in, Bingeha fêrkirina rêzimana kurdî qonaxa yekem, ziman, jiyan û hebûn e, rola hevkariyê di yekîtiya miletan de, rêzimana kurdî, teorî û pratîk ya daner bavê Nazê, veguhestina tîpan ji elifbeya erebî bo ya latînî Dilovanê Deştê, Nerîn û helwest, lêkolîn, Rabirdû û nihoya weşandina pirtûkên bi zimanê kurdî li Tirkî û Sûriyê ya nivîskar Malmisanic, wergerandin ji îngilîzî bo kurdî, Dilovanê Deştê, destnivîsên nivîskar jî ev in, Bingeha fêrkirina rêzimana zimanê kurdî qonaxa duyem, Hevoksazî di kurdiya kurmancî de, netewperweriya nijadî ya kurdî hemberî dewletbûna netewî, wergirandin ji îngilîzî bo kurdî, berhema rojhilatnasê holendî Doktor Martin van Bruijnissen, Nivîskar Dilovanê Deştê anha li bajarokê Tirbespiyê jiyana xwe berdewam dike û bi nivîs û lêkolînan mijûl e. Şev baş guhdar û bînerên me, şev baş mamoste Dilovan. Şev baş. Belê mamoste Dilovanê Deştê kengî û çawa hûn pêrgî hizra ziman, çand û wêjeya xwe bûn? Destpêkê ez ji spasiya dezgeha bûyer dikim ku vê xizmeta. paye bilind li ser ev xizmet li ser milê xwe re girtiye û dişopênî û ez ji guhdar û bînera re jî dibêjim şev baş. Berî ez bikevime bersivdana pirsa te, di têbîna li ser raporê. Belê kerem bik. Di hundirê raporê de û te jî bi mamoste Şev te got zimanzan. Ez ne zimanzan im. Ez xwe dibînim, ez di ziman de mijûl dibim. Ez xwe dibînim şagirtek di ziman de, şopînerê ziman. Ez çiqa ez yani çendî ez xwe bostênim jî lê dema min vê zimanzan afirêner e di aliyê zimên de. Em ez ne di wê astê de me, ez xwe nabînim, ez xwe nabînim di wê astê de. Têbîna di dua Ji bo endametiya min di Yekîtiya Nivîskarê Kurd Sûriya de ne ji kongreyê damezrandinê ve bû. Kongreyê duwemîn? Kongreyê duwemîn ê ku nav lê bû, yani ji ber ku kongreyê damezrandinê 2013 de bû, ez di wê de beşdar nebûm. Ez di kongreyê dî de beşdar bûm. Kongre em ê em ê bê kongreyê duwemîn. Erê. 2014. 14. Belê. Dawiya 2014 yani payza 2014 de bû. Ev do têpîn pêşî ser raporê. Ji bo pirsa te. Belê mamoste. Mana ziman jiyana. Ziman ne tenê nasnama netewî ye, hebûna netewê ye. Dema ku em dê hebûna netewê ye, yanî mirov xwe dibînê bi hebûna xwe di rêya zimanê xwe re dibînê. Û ji ber vê jî di malbata me de bavê me Kurdî zanîbû li gor abeya Osman Sebrî, Nemir Osman Sebrî. Ez hê ji biçûkayî de fêrî tîpê Kurdî kirim. Temen? Dibê temenê min 9 salî bû. Berê 9 salî berê belkî ne ji wê bêtir bû. Ez fêrî tîpê Kurdî kirim li gor abeya Gorbihişt Osman Sebrî, apê Osman. Û cara ku ez şa jî dibûm ez îşkence dikirim, wek mamostek şagirtê xwe di dibîstanê de çilo de îşkence dikirin. Wilo ez çima ez di vê de şaş bûma. Tîpin nêzîkî hev hebûn C, Ç, G, K, P, B, V, F, E tîpin wilo nêzîkî hev hebûn. Ez di wa de şaş dibûm digot çima. Û ez gelek cara vê nimûnê dibêjim û di bûyer de jî berî niha min gotiye mamosta Qadir re jî min gotiye berî niha. Hevokek hebû ezmûne ezmûna min yanî li ser vê hevokê bû. Ta ku ez dirist wê bi tevayî ez dirist binivîsênim. Hevok çi bû? Carê çeto diçû çolê carekê ez neçûme çolê. Yanî çe û ce û ke û ge û ev a tîpê nêzîkî hev tê de hebûn. Di wê qonaxa hefteya de baş ez fêrî tîpa bûm û û xwendinê jî hînê xwendin û nivîsandinê jî baş fêr bûm heta dawiya hefteya 78 79 hicêkirina min ji zimanê îngilîzî re û nexasim piştî wê re di di zankoyê de jî wêjeya îngilîzî eva alîkarî min re kir. Hem hezkirina min ji zimên re û hem xwendina min. Alîkarî min re kir min xwe min xwe bi xwe min xwe pêş xist. Yanî min gelekî ez meraqdar bûm ku ez tiştekî bi tîpê latînî bibînim ez bixwînim. Ez yê raj bixwînim Fransî bana yan bi ziman dî bana tavê bi îngilîzî bana yan kurdî bana min gelekî wilo guh didayê. Dew carna du car û sê car ez lê divegeraham. Û korsê ziman ê abeyê ê dema ez dibê abe yanî elîfba. Elîfba na na bi têrmeke kurdî ya. Yanî ev têgeheke kevn a ji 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 latînî derketiye eşê me lê em dibê aba. Li gor abeya Gorbihişt Apo Osman Sebrî 70 56 û pê de me korsê fêrkirina tîpa didan. Baş e mamoste Dilovan ji xwe te anî ziman ku ji deh saliya xwe di wextê ku bavê te te îşkence dikir çima te şaş dibû di navbera tîpên kurdî ji wê çaxê dêmek hezkirina. zimên hat. Her wiha çand wêjeyê baş e em nas bikin we çawa xwest ku ev çand wêje gerek e bi awayekî zanistî were nasîn. Dema ku em li dîroka mileta vegerin, tim milet bê çanda xwe yan bê dîroka xwe yî wêjeyî jiyana xwe bi siruştî derbas nekiriye. Ew miletê ku jiyaneke xweş derbas dikin ê ku hej dîroka xwe yî wêjeyî hene. Û ji bo ku em vê em xweşik bibine serî dema ku yek ji Churchill pirsî piştî şerê di dua piştî cenga duwemîn ya bi cîhanî Brîtanya gelekî şepirze bû, gelekî belengaz bû. Jê dipirsin dibê va Brîtanya têk diçe. Dibê çima ma Shakespeare mir? Yani Shakespeare ma Shakespeare ew ew 300 400 salî bû, 400 salî bû miribû. Lê mebesta wî wêjeya Shakespeare. Yani wêjeya Îngilîzî. Ma Shakespeare mir. Min sekî dibê na na nemiriye ew laşê û çiye bes bi nivîsandinê mana dibê wê Brîtanya vegerê. Belê. Mana yanî ev dihêlê ku miro xweşik balê bikişîne ser dîroka xwe yê wêjeyî. Belê. Ji ber ku ew wêje jiyaneke hem netewî û hem civakî Tênê ber çavê miro ya kevn û çawa miro karibê bêhtir xweş bikê. Pir baş e ji ber vê yekê jî gelekî girîng e ku nivîskar, wêjevan, kesên ku mijûlî çand û wêjeya xwe dibin ku gelekî girîngî bidin mesela Dîroka wêjeyî ya wî zimanî wek te behs kir Shakespeare çawa bi riya nivîsînên xwe, şanoyên xwe karîbû wêjeya miletê xwe bide nasîn û bibe wêjeyek cîhanî. Baş e mamoste Dilovan em behsa destpêk û gavên pêşîn di vê gasînê de bikin, çand, wêje û kultur. Dema ku em bê wêjeya kurdî, dema ku em bê wêje, pêşî gotina wêje tenê, wêje ji kengî ve heye. Di nav yanî wêjeya kurdî yan di nav kurda de çi netewî û çi olî ji ber ku berê Bêhtir oldara ew kesê oldar bûn, ewa dinivîsand helbest û di pey wê re bi qonaxeke bi çend sedsalekî dest bi roman û çîroka wa jî kir. Şano û pişt bi çîrok û romana jî romanê jî kirin. Lê helbest bûn di destpêkê de. Em ji bîr nekin ku Gorbihişt Zeredeşt Wêjeya kurdî nivîsiya. Belê. Rast e pirtûkeke olî ya. Lê bi awayekî helbestî bû. A bi awayekî helbestî bû gatatê wî ew em ê bi erebî bêjin ayatê wî bi bi şêweyê bi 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 helbestî nivîsî bûn lê çîrok bûn hemû. Belê. Hemû çîrok bûn serpêhatî bûn û pêşbînî tê de dihate xuyakirin. Lê em ê ne ji wê qonaxê dest pê bikin, em ê ne ji berî zayînê bi hezar salî dest pê bikin, em ê ji piştî zayînê bi hezar salî dest pê bikin. Dema ku qonaxeke gelekî zengîn di sedsala dehê de dest pê kir. Baba Tahirê Hemedanî. Hemezanî bê Yan Oryan. Oryanî bê. Belê. Ji dema wî dema dema em bêjin Baba Tahir ne ne Baba Tahir tenî. Ne yanî jinên hebûn di wê demê de jinên hebûn ew jin ne kêmî yani wêjeya wa helbestê wa ne kêmî ê Baba Tahir bûn. Baba Tahir çarî nedinivîsîn. Lê hebûn Celala Xanim, Ciya Şaxweşîn û Şaxweşîn hingî li cem wa bawerî pê tanîn ku nûnerê Xwedê ya li erdê di nav wa de. Yanî bi erebî dibê Zillullah ya Nurullah li erdê. Ciya wî Celala Xanim diwane dinivîsîn. Diwane thunaiyat. Belê. Thunaiyat dinivîsandin. Helbest ne kîmî ê Baba Tahir bûn. Ji bilî ji bilî wê Fatma Fatma Lora ya Goranî ya ku hin dibêjin bû hevjîna Baba Tahir paşê hin bê evîndara wî bû. Ew ê jî gelek bi helbest nivîsîna. Yani destpêka wêjeya kurdî bi helbestê dest pê kiriya. Heke em nebê ji cem Zeredeşt û berî Zeredeşt ji Baba Tahir û vir de yanî ji sedsala dehê û vir ve û vir ve dest pê kiriya û vêca qonaxa sê 4-5 qonaxa re derbas bûya. Qonaxa wa ya destpêkê bû, gelekî zengîn bû û ku ev bi nivîsandina niha bi va tîpê latînî ya çi tîpê aramî erebî bin ku di wê demê de wilo xweş hebana wî ji niha bêhtir bi nav û deng bana, wî cihê berkêşiyê ba. Lê Li gor wê demê û çûnûhatin kêm û ev bi alavên têkildariyê nebûn çi ê civakî û çi ê dî. Ji ber wilo jî gelekî jê nebûn. Lê di pey wa re vêca em ji bîr nekin ku qonaxa duwa qonaxeke Gelekî gelekî zengîn bû. Em nizanin ne em wê jî qonaxê wêjeyê em bê berdewam bikin tê de. Belê mamoste niha em behsa destpêkên we bikin di di guhdana bi di vê gastînê di mamoste. Yanî di kîjan salî dibêtir we guhdan da mijarên wêjeyî, babetên wêjeyî, çand, kultur. Ê min bêhtir ji aliyê wêjeyê ve bêhtir di bin bandora xwendina xwe de. Ji yanî belkî ji sefê duwazdehê refa duwazdehê min çî kir lê di zankoyê de dema zankoyê de ji heştê pê de bêhtir ez wêjeya yanî wêje bêhtir bi min şêrîn bû. Belê. Piştî ku me bi awakî akadîmî di zankoyê de me bi çîrok, çîrok û roman û helbest û şano min dîtin û min xwendin û ez li ê me vêca vegerham pirsî. Destpêkê de tiştek jî ber destê me nebû ewa ê cegerxwîn bûn ê çendekî wilo ê tîrêj bû vê tadî ê sêdayê keleş bû ê çendek ê çendekî wilo ber destê me hebûn çi helbest û çi çîrokê wa ew ê gilkî belkî jî pirtûk nebûn li cem me. Demek di wê heyamî de ew pirtûkên ku alîkariya we kirin di xebatên çand û wêjeyê din hate behsa pirtûkên Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Keleş bêtir ew peyda bûn di wê demê de mamoste. Ha û tîrê jî. Baş e. Niha car dî jî ez vê pirsê bikim di heyamên we de wî heyamî di nivîskar rewşenbîr li devera we devera Tirbespî her wiha li deverên din li Rojava kî hebûn mamoste? Nê nivîskara nivîskarê gotara bêjin hebûn pir bûn. Lê nivîskarê romana û çîroka nebûn. Yanî ew çîrokê devokî dihatine gotin berê hê jî berdewam bû. Heştiya de jî berdewam bû. Li cem me di Rojava de nebûn hingî. Lê nivîskarê ku gotar dinivîsandin pir bûn. Wek kê mamoste? Wek Birzo Mehmûd yek ji wa bû, mamoste Birzo Mehmûd. Slavê me ji mamoste re. Û ez jî slavê xwe ji vê dê jê re dişînim. Di dema zankoyê de ew ez dibê yan di 81ê de 1981 yan 82 de derçû ji zankoyê. Hingî ewî rêzmana kurdî di kovara di kovara pirs de piştî wê re vêca di kovara pirs de derdixist. Kovara pirs piştî yanî di salê nota de derket. Hingî her hejmarek Xelekeke wî tê de hebû ser rêzmanê. Ya mamoste Berzo Mehmûd. A. Û rêzmana kurdî xwe yanî bi şêweyekî akademî xwe şik şirove dikir. Di heştiya de ew ê dest pê kir bi nivîsan dest bi nivîsandinê kirin. A yanî hebûn ê wê demê heştiya çi dibe nêvî heştiya û bi jor de mamoste Ebdulfetah bi nivîsand Heyder Omer hebû. Hebûn ê dinivîsandin hebûn lê kêm bûn. Ew jî bêhtir gotar bûn. Baş e mamoste niha têkliyên Dilovanê Deştê em bêjin di serwextê we de bi kê re hebûn hate behsa hin nav kirin. Liv û tevgera li gel nivîskaran çawa bû? Ez li cem me ez ê bêjim yanî belkî Qamişlo Tirbispî wana di wa salê heştiya û nota de gilgî kêm bû. Gilgî gilgî Wek têkilî û liv û tevger? Liv û tevger gilgî kêm bû di navbera bêjka de. Lê ji belkî not û pênca not û şişa pê de hinek xort hebûn xwe lev dane hev û xwestin karekî Yanî bi şêweyekî zanistî bikin. Dezgehek ava kirin di wê demê dest bi hêma navê dezgeheke roşenbîrî bi navê nema tê bîra min ava kirin. Çendek bûn ne pir bûn. Di pey wê re vêca salê 2000 û vir de Baş çêbûn têkiliyê me di rêya nasîtî û çûn û hatinê re têkiliyê me bi geleka re çêbûn û bêhtir belkî mamoste Dilawerê Zengî Belê Slavê Bejêr jî li Şamê bû berê ji heştêyî de çûbû Şamê ma heta salê vê vê dawiyê hat. Di rêya wî re pirtûk in dihatin bes ê dîsa ê Cegerxwîn bûn ê Wusfê Berazî Wusif Berazî bûn ê Bêbuhar ê Tîrêj ê dîsa wî li wê de çap dikirin û dihatine vê dê di rêya partîke Kurdî re em navê nabên ji bo ku nebê çî ji we jê re di rêya partîke Kurdî re bela dibûn û tekane jî wilo xort na di rêya xwe re bela dikirin. Belê. Yanî ew têkilî ji nîvê nota salê nota û pê de yanî ji not û pê not û şeş û pê de nûka vêca liv û tevger û çûn û hatin ji aliyê roşenbîrî û çendî ve nûka vêca baş bû. Ew liv û tevger bandorê li li asta wêjeyê dike. Dema ku liv û tevger çêdibe helbet çalakî çêdibin, şevbihêrk çêdibin, xebat bêtir dibin. Baş e mamoste niha em behsa Saziya fêrkirina zimanê kurdî li Sûriyê bikin ji xwe saziyek kevnar e. Em behsa damezrandina wê bikin, kî bûn pêşengên wê? Saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî li Sûriyê di sê Nîsana sala 2006 de hate damezrandin. Berî wê xort Hebûn ji Efrînê ewa xwe kedeke baş dikir lê keda kesane bû. Yanî neketa warê ku bibê dezgehek yan bibê saziyek neketibû wî warî de. Lê 2006 de Nîsana 2006 de berî wê biryar standin û têkilî bi Kobanê re kirin, bi Cizîrê re kirin. Her yekî nûnerê xwe şiyandin. Kongreyê damezrandina Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî li dar xistin. Û ji wê rojê pê de guhdan bêhtir li kursa bû. Kursê zimên li gor vê ca abeya Celadet Bedirxan. Yani Nemir Celadet Bedirxan. Û di pey ko yanî sê asta hebûn. Ez yek ji endamê wê bûm lê ez di destpêkê de ez ne ez ne endamê wê bûm. Ji 2009 û vir dest bûme endam tê de. Baş e. Sê asta li cem hebûn. Asta yekê, asta duê, asta siyê. Asta yekê tîp bûn. Abe bû. Asta di duê vegerandina abeyê û hin ji rêzimanê di nav de tiştê sivik. Û asta siyê vêca tevayî rêzimana kurdî. Bêhtir dibin bi bandora Mîrê Nemir bavê rêzimana kurdî Celadet Alî Bedirxan. Baş mamoste niha te behs kir ku kursên kurdî li gorî rêzimana Celadet Bedirxan niha armanc ji vê saziyê çi bû? Yan çi bûn? Armanc navê wê didê xuyakirin. Fêrkirin û parastina zimanê kurdî. Belê. Armanc ev bû. Lê şêweyê ku çawa bê fêrkirin û çawa bê parastin ev vêca di rêya korsa re bû, di rêya pirtûka re bû, pirtûk me çap dikirin. Pirtûkê endamê saziyê me çap dikirin û pirtûk nedî jî hebana dihatine çapkirin. Ji aliyê saziyê ve lê ji aliyê diravî ve em ne me nikarîbû em geleka çap bikin. Lê damezrênerê saziyê belkî di hundirê pirsatê pêşî de eva bû. Damezrênerê saziyê 11 kes bûn. 11 zimanhezê Kurd bûn. Merwan Berekat bû. Doktor Rûzad Alî yan Doktor Mihemed Ebdo Alî ji Efrînê bûn. Ji bilî wa jî Kemal Evdalo, mamoste Kemal Evdalo niha li Elmanyaya. Hebûn bavê Evîn, Nûşîn Bêcirmanî. Ew 11 kes bûn navê wan havê gîlkê nayê Belê slavê meştevan re te behsa Slavê meştevan re ê mirî jî hêviya dilovaniyê jê re dikin. Ev damezirandin û xwestin berferah bibê. Bi dehezara şagirt ji saziyê derketina. Ji di her sî asta de. Yanî li vê derê li cem me li Qamişlo heta bi Dêrikê dibê ku 8000 şagirt me ji ber destê me ji ber destê saziyê derçûbin. Li Kobanê jî belkî 2000 3000 derçûbin. Lê li Efrînê belkî derdora 15 16 hezar heta 20 hezar li wê dê derçûbin. Û îro jî berdewam e li cihê Çend gundê we hene derveyî dagîrkirina dagîrkeriyê ne. Dagîrkeriyê ne da 12 gund in. Li wa dira û li cihê ku cihê kampê wa çi li Şehba bê çi li derve bin. Hê jî wilo ew guhdana weke berê lê heye. Baş e. Niha te behsa çapkirina pirtûkan kir. Berhemên xuyayî yên vê vê saziyê mamoste çi ne? Bêhtir. Rêziman. Bêtir rêzman. Rêzma, zimanê kurdî aba û rêzmana kurdî. Ev bûn, tenê ev ev bûn. Çima tenê ev bûn? Me dixwest em ferahtir bikin, lê me nikarîbû. Pere divîbûn û pere nebû. Belê. Ji xwe hêmana aborî gelekî bandorê dike ku di mesela çapkirinê de niha te behsa deverin ku li wê dekê ev sazî şaxên wê hebû. Li ser asta Rojava saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî heta ku derê kar dikir mamoste der û dever û çawa bi rê ve diçû? Li cem me di saziyê de şax hebûn. Belê. Şaxê Efrînê, şaxê Kobanê, şaxê Cizîrê. Sê şax bûn? Di hundirê Rojava de. Hingê ev her sê şax bûn. Her şaxekî komîteke rêvebir ji xwe re çêdikir, karê wê bi rêve dibirin û ew komîta rêvebir kar dikir û komîtê mamosteya çêdikirin. Ev komîtê rêvebir komîtê herêmî bûn, komîtê mamosteya çêdikirin. Komît ya me li vê derê li Qamişlo 19 yan 20 mamoste bûn tê de. Belê. Mamosteyê ku ziman didan. Belê kursên ziman didan. Li Tirbespiyê û gundê derdora wê hefteştek bûn. Dêrikê jî wilo. Yanî neqşenîgariya kurdî, coğrafiya kurdî hemû. Belê. Em li ku derê siya bi fêrkirina xwestibana ku fêrî zimanê kurdî bibin, me yek destnîşan dikir. Diçû ser sînorê dawiya Rojava, navbera Rojava û Tirkî û Iraqê de yanî Rojava û Bakur û Başûr de me mamostek dişiyan heftiyê de du cara sê cara li gor derfetê me dişiyan ji bo ku wa fêrî zimên bikin. Li ku dê bana û li Kobanê jî wilo û li Efrînê jî wilo û li Girê Spî jî vê dawiyê çê bes yanî komîta rêvebir li wê dê çênebû şaxê saziyê li wê dê çênebû bes çêbû. Di pey wê re sê şaxê meydî çêbûn derveyî Rojava. Belê. Ji xwe şaxê şaxê Şamê jî hebû. Şaxê Şamê jî hebû bes gelekî berdewam nekir. Libnanê çêbû komîtek çêkirin. Û li Kurdistanê jî komîteke çêbû û li Elmanya çêbûn her vêce bû bi navê konferansê xwe îsa berî meh û nîvekê li dar xistin bû ya Ewropa hemûyî. Belê. Pir baş. Komîte yanî şaxê Ewropa ê Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî. Baş baş fire bûyî şaxên vê saziyê. Niha astengiyên ku hatî pêşiya karê vê saziyê çi ne mamoste? Astengî pêşiya ji aliyê ewlekarî ve bû. Ewlekarî. Ev berî her tiştî. Yanî tê bîra me em ji konferansê xwe derketine li Helebê. Pirtûkin hebûn divê ma bêne vê dirê. Heva ma bi xwe re bênin. Ji bo ku li vê dirê em li gor wa li gor wa em belav bikin li gor wa kursa vekin. Em sê bûn. Li garaca Helebê di derî ne. Derî li pêş bû yek li paş bû. Me got yek filan kes do siyek bey xwe ber şerwalê xwe de ber bin gumlekê xwe ve di bin qemîs de yanî bi bin gumlek de û derî vî derî ve hera. Û êdî me got ez deriyê dî ve paş ve diçim şeş heftek min re bûn û êdî jî wilo çendek pê re bûn me got tu bimêne heke em hatine girtin derbas nebe. Heke em derbas bûn bi xweşkayî tu jî were. Belê. Bi vî rengî heta ku me em ketine hundirê garajê de. Garaj de vêca ka me vêca me çilo gihine Qamişlo, me çilo gihine Cizîrê. Ev ji aliyê ewlekarî ve gelekî zor hebû. Me digot li ku derê va çenta vekin wê wa bînin ê kêna Yanî ê yekî ji vayê di vê postê de ne. Belê, helbet. Yanî a em yanî wilo gelekî tirsa bû. Di pey wê re ji aliyê aborî ve jî piştî vêca dema ku em ji ve her du sedemê sere em ji ve her du sedemê sereke derkevin. Weşanxane nebûn. Çapxaneyê ku hebûn jî kê li her derî bi dizî heke ji me re yek dok çap kiribana bi meha dima. Du meha, sê meha, çar meha her şev wê çê çend rûpelekî jê çap kir, 50, 60, 100 rûpelî jê çap kî. Wilo bi meha dima heta ku ew pirtûk çap dikirin. Xwe nedidane ber nikarîbûn. Belavkirin di hundir wê her herêmekê de jî belavkirin jî gelekî zor bû, gelekî dijwar bû. Yanî asteng gelek bû ji aliyê aborî ve jî, ji aliyê aboriyan diravî ve jî gelekî yanî milet belengaz bû, milet hejar bû. Nikarîbûn wilo pirtûka li xwe vehewênin. Me jî me bihakî kêm me da me digot ji bo ku ê ku hiş zimanê kurdî dikin jê dûr nekevin. Bimînin bimînin ew zimanê kurdî bi hev re bimînin heval. Belê. Belê baş mamoste em li ser karê we di xepa xepartin û lêkolînê de em bisekinin beşê ji xwe herî zehmet e. We çima ev beş bijart mamoste? Yanî xebata wêjeyî ji xwe hemû bi hevdu ve tê girêdan û lêkolîn yanî niha dema berî kîlîkê min got min got qonaxê qonaxê wêjeyî di dîroka kurdî de ew qonax ez ê çawa we nas bikim? Lêkolînê. Divê direya lêvegerê lêvegera re bî. Ew lêveger lêkolîn mana xwe divê heta ku ez bigime wa lêvegera wa wa pirtûka wa jêdera ez xweşik nas bikim û çi bikim. Ji ber wilo lêkolîn yanî dibê ku xwedî bandora sereke bî di fêrkirin di di hebûna milet de. Belê. Di hebûna milet de. Wextê em em dema em dê di hebûna milet de mana xwe em hebûnê û ziman bi hevdû ve girê didin. Belê. Vê ji ber vê jî lêkolîn gelekî girîng bû û tiştekî balkêş bû li cem me ku ez bi pirtûk kêzê bixwînim wê deynê Li vê jêdera di ha vegera. Wê têbînekê deynî dibin li vê jêdera ha vegera. Piştî çend rûpelekê li vê jêdera ha vegera. Ê ka ev jêderê me yê kurdî kanîn. Ji ber wilo me wilo godan li lêkolînê jî kir bes lêkolînê min tev de jî di aliyê ziman û wêjeya kurdî de. Hinekî ji aliyê rexnevaniyê ve Ji ber ku di zankoyê de me bi me re derbas bû ew jî hinekî em li ser yanî min ew jî ji xwe re kiribû weke karekî rojane. Baş e demek we xwest di riya xepartinê de hûn nas bikin wêjeya xwe, her wiha meselên ku kêmbûna jêder û berhemên di warê wêjeyê de. We çi pêşkêş kir mamoste? Ji bilî tiştê xwe. Erê hûn behsa berhemê xwe bike ji me re. Wala berhemên min hat di raporê de jî derbas bûn. Belê. Lê ya pêwîst li cem min ne berhemên tenê ne belkî berhemên çar, pênc, şeş bin, heft bin. Belê. Ne yanî dema ez xwe û mamosta ez hêviya temendirêjiyê û jiyan xweşiyê jê re dikim mamosta Ebas Maîl. Belê sawê me jê re ji xwe bûbû mêvanê me rokê. 37 heşt pirtûkê wî tiştê ku ez pê zanim. Yekî weke mamoste Dilawer niha me navê wî got. 43 çar pirtûkê wî çi ji nivîsandina wî çi wergerandin çi dana hev çi yanî ne bêje ne yanî pirtûkê hemû em bila dikin. Nexasim piştî ev saziyê rewşenbîrî çêbûn. Yanî bêhtir wilo hatine belakirin. Lê ê me Di dob zimanê erebî ne. Yek jê gotarê min î bi erebî ne û ji niha bi erebî di raporê de di rapora we de hate gotin bi kurdî û erebî gotara dinivîsînî. Belê. Dev ji nivîsandina erebî berdaya ev çar pênc sal e jî ji nema dinivîsînim kurdî tenê. Lê ew gotarê min î erebî berê got derketibûn dana hev. Belê. Belkî ji şêst û çend rûpelek bin. Belê. Û duê dî ê kurdî ew jî gotar in. Jiyan ziman jiyan û hebûn e û rola hevkariyê di yekîtiya miletan de. Ev jî gotarên min ê kurdî ê heta wê demê bûn. Milev dane hevdu. Her du gereke pirtûkek bana. Lê ji ber ku xwendevanê zimanê îngilîz xwendevan bi giştî kêm in û bi taybet xwendevanê zimanê kurdî. Kêm in. Kêm in, gelekî kêm in. Ê pirtûkek derkeve 140, 50, 60 rûpel, 170 rûpel wê newê xwendin. Çima kêm in mamoste? Ji ber ku ez li gor baweriyê xwe ez bêjim xwe bi zimanê kurdî re neêşandina û negihane wê baweriyê ku ziman hebûna wa ye. Ta niha? Ta îro jî hene ku negihane wê baweriyê ku ziman hebûna me ziman nebê em ê em ê têk herin. Û hene nimûne nimûne hene ziman çûye milet çûne. Belê ziman nasnameya mileta ye ji xwe. Baş e mamoste em biçin gasîna wergerê ji xwe beşekî dî jî zehmet û nehêsan e. Destpêkên we di wergerê de çi bûn mamoste Dilovan? Destpêk berî vê bi pirtûkeke min heye ya kurdî daneheva min a. Fêrkirina rêzmana zimanê kurdî qonaxa yekem di 2013 de min li malê çap dikir. Çapgera xwe malê û min dikire pirtûk û min belav dikir. Li di rêya saziyê re min belav dikir. Bê pera me bê pere min dan û heta îro jî min pirtûk min pera nefirotina. Erê. Û ez nafiroşim jî. Ya pêwîst li cem bigo bêne xwendin. Lê di aliyê wergerê de du pirtûk min wergerandine. Pirtûkek jê ê min ez dibêjim gereke xwênerê zimanê kurdî û erebî hemû lê vegerin. Ya mamosteyê mezin Malmîsanij Ewî bi îngilîzî pirtûka wî bi îngilîzî bû min kiriye kurdî jî û erebî jî. Mamoste ev yekem berhem te wergerandî. Ew yekem berhem bû. Ya mal. Ya mamoste Malmîsanî jî. Ew yekem berhem bû weke berhem weke pirtûk min wergerandibû. Gotar min diwergerandin berê gotar in ji ji rojnamekê re çî bê xwestin yanî carna min diwergerand lê Weke berhem ew pirtûka ew berhema pêşî bû ku me wergerand. Me wergerand zimanê kurdî jî û erebî jî. Belê. Û ya di duê ya Doktor Martin van Bruinissen rojhilatnasekî Holandî ye. Û ku dem hebe ez ê ez ê dem nebêje ez ê vê bêjim. Kerem bike mamoste. Ku du sala maye di navbera rojhilat di navbera başûr û bakur û rojava de û çend rojek li rojhilat jî derbas kirina bi dizî bi vîza hatiye derbas bûye bakur Sê mehê wî derbas bûne, nema karê divê vegerê û nexwestiye vegerê, xwestiye berdewam bikê tê de, tenê ji bo ku ji bo dîrok û wêjeya kurdî. Belê. Ew pirtûk bi Niha li ber çapê ye. Li ber çapê ye heke eger çapkirin ji me re. Înşaellah ji xwe em bi hêvî ne. 300 Û belkî dor heftê, heftê û du rûpela wa bî. Belê mamoste ji xwe em bi hêvîn di zûtirîn dem ev berhema hêja bê çapkirin. Xwendina we ya zimanê îngilîzî mamoste Dilovan çiqasî ket xizmeta wergerandinê? Pêşî em zanibin xwendina zimanê îngilîzî çi bû. Ziman dema em zimanê îngilîzî ne ziman tenê bû, wêjeya îngilîzî. Di hundirwê wê de me ne wêjeya îngilîzî tenê dibir. Me wêjeya navnet ya cîhanî dibir. Me wêjeya Ewropî cida yanî başqa me dibir. Me bi dîroka wêjeya îngilîzî em me dibir. Ê û me yanî dihate xwestin em biwestin tê de ji bo ku em jê de em Sûd werbigirin. Em derxin em va mijarê xwe mewadê xwe em derxin. Belê. Hemû em çûne zankoyê ji bo ku siba em bibine yek ji wa derçûyê wê zankoyê. Ji ber wilo jî me gelekî xwe diwestand. Ê ji zimana. Ziman, rêziman hebû, helbest hebûn, çîrok hebûn, roman hebûn, şano hebûn. Eva hemû li ber dilê me şîrîn kir û bi şêweyekî zanistî me dibir. Ji ber wê jî ez ê raj me çîrokek, kurte çîrokekê bixwînim, çîrokekê bixwînim. Ew hêmanî ku hingî min di zankoyê de dibirin dihatine bîra min. Ka gelo vêje ev çîrok hêja bû ku ez bixwînim yan na? Pêkanên tê di yan na? Ha, hêja bû ku ez wilo vê dema xwe pê re derbas kim yan na? Her wet vê ez bixwînim. Lê ka gelo li gor wa hêmana pêkan bû yan na? Lê ew hêmaneyên navnetewî ê ji bo nirxandina berhemeke wêjeyî hene û taybet ê kurdî jî hene. Yanî ne kurdî ne bi tevayî ew bi giştî weke ê navnetewî ye. Belê. Tiştên taybetmendiyê zimanê kurdî jî hene. Baş e mamoste, li vir ez dixwazim weke zimanzanekî pispor rewşa zimanê kurdî taybet Piştî deh salan ji hebûna xweseriya gelê Kurd di çi qonaxê de yî? Ev pirs berî sê berî sê berî sê sê sala çar sala 2017 berî şeş sala jin bû min got qonaxa xweragirtinê de ne. Berî deh salan. Wê demê de 2017 de. 2017. Lê niha ez ê bêjim em di qonaxa pêşxistinê de ne. Ji wê qonaxê derbas bûne. Derbas bûne ji wê. Ji xwe re girtine. Çapxane çêbûne, weşanxane çêbûne. Çapxane çi ê rêveberiyê û çi ê negirê de yanî ê bê çi ê taybet. A, weşanxaneyên taybet. A, çêbûne, pir bûne. Ev sazî û dezgehê rewşenbîrî. Ev êzgiha we yek ji wa ye. Belê. Yanî ev tiştê ku ev gastîn yan meydana ferah ku çêbû hişt ku zimanê kurdî ji qonaxa xwe ragirtinê derkevê bikevê qonaxa pêşketinê de. Baş e mamoste, niha di derbarê hînbûn û fêrkirina ziman, zimên çi kêmasiyên hînbûn û fêrkirina zimên li devera me hene? Û peşinyarên we çi ne? Ez Ez xwe dûrî siyasetê dikim. Her wiha di hevdîtina de. Ne ev pirs dema em li paş pirsê meyzênin yan em li siha gotina meyzênin siha peyva meyzênin Mamoste siyasetê ve. Lê ez ê dîsê jî bersiveke wilo li gor baweriya xwe ez ê bidim. Rêveberî rêveberiya xweser. Dibîstan kirine bi zimanê kurdî. Yek gavî. Zanko ava kirin û damezrandin. Zanîngeha Rojava. Ya Rojava, ya Kobanê, ya Efrînê ava kirin. Ev qal niha me got me got çapxana. Çapxane sê çapxane di vir de hebûn. Qamişlo niha belkî bêhtir jî çêbûna. Şilêrya waya, Sîmava û sê bûn. Ev komîtê wêjeyî û komîtê nirxandina berhema ev tiştî ev hemû gavine girkî baş in li pêş in. Tenê ew kêmayîn hebûn çima cih de bi yek gavê xwendin hemû kirina zimanê kurdî gereke zimanê kurdî hebana û û bi xurtayî jî lê gereke ev zimanê dî jî pê re hebin. Zimanê erebî em ji bîr nekin ku zimanekî zimanê cih bû demeke dirêj. Jixwe Zimanê erebî wek henin ew jî tê danîn ji. Vê dawiyê çêbû. Destpêkê de zimanê erebî bi yek carê nebû, vê dawiyê çêbû. Lê em gihane wê qonaxê niha ku vê ca ew mijarê xwendinê ji ê kurda re, ji şagirtê kurd re hemû kurdî ne û ti asteng jî li pêşiya we dernakevin. Yanî ji ber ku bû tiştek bû jîwer, bû waqe. Bû waqe. Ev hemû jî pêşketin bûn. Lê dema em li neyîniya yan nerêniya yan kêmasiya bi çavê xwe bigerînin wê hebin. Wek çi mamoste? Wek çi? Zimanê kurdî ne yek e. Ne zimanê zimanê xwendin û nivîsandinê bi kêmayî. Axaftin ber her zaravek weke xwe bimînê. Lê li vir û Kobanê û Efrînê di hundir wê Rojava de gelek gotin hene ne weke hev in. Yekî Kobanî temen mezin bê îro li cem me biaxivê belkî ew ji ber ku min Helebê xwendiye û gelek têkiliyê min wara hebûn lê ê vê dirê Belkî serê 110 jê fêm nekin, serê 190 wê winda li cem wa jê jê fêm bernakevin çi dibêjî. Em jî li wê dê wilo bêjin, wê wilo bê. Bêje ev ev yek ev kêmasiyeke rast e niha hin bin çareser dibêjî di rêya nivîsandina wa re û çûn û hatina û têkiliyê wana re çareser dibêjî lê hê jî jê re divê. Ya di diwa weşanxane nînin. Weşanxane di vir de nînin. Nînin. Dema ez dibê nînin yanî yeke tenê jî li cem ez di baweriyê min de yeke tenê jî nîne. Ew weşanxaneyê heyî pirtûk ne taybet derdixê. Dervê we pirtûka naweşînê. Yan belkî ji ji sih 40 pirtûkî yekê di nav re derbas kî. Ev na na ez li cem me nabê weşanxana kurdî. Dibê weşanxane ku va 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 weşanxaneyê heye hemû. Belê. Lê dema ez bê weşanxaneyê kurdî ez dibê xurtayî berhemê kurdî bi min re yan ne bi min re. Gerek bêne çapkirin. Û ev ev kêmasî bû. Hebûna ew nehebûn pirbûna sazî û dezgehê rewşenbîrî. Yanî di Rojava de şeş dezgeh şeş dezgeh hebin mixabin. Mixabin ka ew nivîskarê me vê dirê ku karibin şeş wek têgeh ez dibêjim wek têgeh dezgehek rewşenbîrî wek têgeh em lê vegerin li welatê biyanî Ku derê dibê bira bibê? Wala welatê biyanî bi hezara endamê wa hene her dezgehek. Ê me li cem me bi dehana siha çile pênca hemû bikevine ser hev de wê 200 çê bibin. Baş e mamoste niha tu behsa dezgehan dike û çarçoveyên rewşenbîran ji xwe wek te got ji xwe bi gelemperî Ez dixwazim vê pirsê bikim, rewşa çand û wêjeyê di nav şeş heft çarçoveyên rewşenbîran de li gorî hûn dinerin yan hûn çawa dinirxînin? Mane bêguman em her yek niha tişt kujen bi dezgehê pirsî Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriya, Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya, Hararaka, Rêya rast, hevgirtina rojnamevan û nivîskar û rojnamevanê Kurd. Yanî li her şeşa vegerîn hat ji kê ji wan pirsê wê bê em dixwazin, em ji hemû wan dixwazin ka wan em bibine yek. Û nabine yek. Ev êşa me ye. Ev êşa me ye. Destêwerdana siyasetî. Bandora siyasî. Destêwerdan ne bandina. Bandor dibe ku ez di bin bandora rêbazeke siyasî de ez bixebtim. Ev dimênin li cem baweriyê me û ev ya rast e. Lê dema destêwerdana siyasetê çêbibe, destêwerdana partiyê kurdî di hundirwê dezgeha de çêbibe. Churchill destpêkê de me got, me got Churchill got me got me Shakespeare miriye, got na got mana xwe Brîtanya rabî, Brîtanya namirî. Mana xwe çend hebê wê welat, wê milet û welat hebin, çend nebe milet û welat nînin. Ê partiyê me newro dibêjin dibê got siyaset hebê milet heye, siyaset nebê milet nîne. Yanî ew xwe dibînin rêber ji rewşenbîra re û ev di dîrokê tevaya dîroka mirovatiyê re çênebûye. Her û her çend û rewşenbîrî rêber e. Ew in êgo zagona dinivîsênin, ew in êgo rê ronî dikin, navê wa rewşen bîr. Ew rewşen ji cem wa derdikeve nû gerek vêca siyasî, siyasetmedar Li gor li gor wat me. Baş e mamoste ji xwe niha di behsa bandora destwerdana siyasî di rewşa çand û wêjeyê tu dikî ku niha şeş heft çarçoveyên rewşenbîran hene niha di vê babetê bêtir jî ez pirsekê dî bikim nerîna we di gerek nivîskar yan siyasetmedar rewşenbîr be Yan rewşenbîr siyasetmedar be? Siyasetmedar temenî wî çiqas e? Çend sal e dimîne? 20, sih, 40, 50? Pişt re mir çû. Newro. Temenê xebatî. A. Shakespeare di 1616 de miriya ta îro seranserê cîhanê hemû cîhanê ser û ber. Divê Shakespeare, divê Voltaire, divê Molière, divê Boşkîn, divê yanî ev çima mane heta îro? Çima mane heta îro? Divê Aristo. Ma newlo. Divê Sokrat, divê yanî ev çima mane heta îro? Ji ber ku ne ne siyasî bûn. Ji ber ku rewşenbîr bûn. Belê. Rewşenbîr bûn. Rewşenbîrî berdewamiya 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 hebûnê berdewamiya jiyanê ya. Kesekî ku bimrê gotina wî peyva wî ma li pey wî ma. Lê siyasetmedarekî ku bimrê yekî dî wê têkeve cihê wî wê di cih de bê wê rêbaza wî bavêjê rêbazeke nû li gor xwe saz bike. Baş e, niha cardi jî ez bipirsim yanî gerek siyasetmedar rewşenbîr bi ya gerek rewşenbîr siyasetmedar be yan gerek siyasetmedar tenê siyasetmedar be yan? Siyasetmedar heke em di hundirê partîzaniyê de bêjin, di hundirê partîtiyê de bêjin gereka siyasetmedar Siyasetmedar bî. Xem nake guhdanê li wêjeyê dikî. Dinivîsînî ji ber e binivîsînî. Lê nebê xwediyê bandorê di Lênîn gotineke wî heye dema ku çî dibî dema 917 1917 de şoreşa Bolşevikî bi ser ket. Milet mirî bû. Ji aliyê çandî ve, ji aliyê aborî ve, ji aliyê civakî ve, ji mirî bû ku ti kesî dûr nekin. Bigine hemû kesî. Hemû kesî şiyar bikin. Hemû kesî şiyar bikin. Piştî qonaxekê ku navê cihê dînin. Dest pê bikin qata navê çîna navê ava bikin. Piştî wê re ku hêdî kolak ku hêdî felaha dûr nekin. Wa jî bihêlin. Piştî demekê ku xem nake bera û vêje hinekî paşguh bibin lê hay ji xwe hebin şerekî mezin nede divê. Yanî qonax bi qonax. Qonax bi qonax. Dema ku em bê bera siyaset mana Lenîn siyasetmedar bû. Dema em bê siyasetmedar siyasetmedarê me partîzaniyê dikin, partîtiyê dikin. Binivîsên jî di nivîsandinê xwe de û semînara jî bidin di hundirê semînarê xwe de. Dixwin, divexwin di hundirê xwarin û vexwarina xwe de. Di jiyana xwe hemûyî de partîtiyê dikin. Ne ne karekî neteweyî dikin. Ne karekî neteweyî ji bo netewê. Karekî partiyane dikin. Niha em behsa kesê siyasetmedar wextê rewşenbîr be. Gereke gereke ti ziyanê negihînê ne dîrokê ne wê jî. Lê li cem me ne niha me got me got me bi şaşitî em bir ketina. Baş e. Ew siyaset ew siyasetmedar ku vê wilo siyasetmedar destê werdanê tê got vê bê rewşenbîr jî wê çawa bî. Lê em dixwazin hemû rewşenbîr bin ji ber ku rewşenbîrî pêşketin e. Rewşenbîrî navê wê rewşenbîrî ye. Yanî gotineke îngilîzî dibê civilization yanî şehrezayî, şehrezayî, zanebûn, hedara yanî şaristaniya. Belê. Ji xwe kesê rewşenbîr wextê ku mijûlî bi siyasetê dibe gerek bi kêmanî dema ku binivîsîne hemû meselên girêdayî siyasetê yan îdeolojî yan jî têklî yan jî em bêjin bide alîkî dema ku wê pênûsê rajê dê. Ez ê ez ê xwe bikim nimûne ez niha ez ê ser xwe bêjim. Belê. Ez di partîkê de em ê bêjin ez kar dikim. Ez ketime hindir wê yekîtiya nivîskara de di wir de dibê ku ez dev ez dev yanî rexnekê li wê partiya xwe bikim. Rexnekê li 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 bendekê bikim ez navê partiyê nebêjim ne partiya ne wê partiyê ne ti partiyê navê partiyê nebêjim lê bendekê ji rêbazê ez rexin bikim yan karek yan helwestekê ez rexin bikim wê wê partiya min jî bî. Gerek e wilo bin siyasetmedar. Hingî bera rewşenbîr bin. Û bera xwedî biryar jî bin. Ne xema. Ne xema. Lê ji bo wê avakirinê bî ne ji bo wê wêrankirinê bî. Baş e mamoste ji xwe dema me jî nema ev mijarek rastî pir kûr e. Hûn anha li ser çi dixebitin mamoste Dilovan? Çi mijar hene ku Dilovanê Deşê hazir kirine? Projeya min niha di nav destê min de fêrkirin û fêrkirina rêzmana zimanê kurdî qonaxa duyem. Belê. Di hundirê dikevene de hevoksaziya kurdî. Hevoksazî di zimanê kurdî de kurdî de kurmancî de. Zaravê kurmancî. Ev niha di nav destê min de ye. Lê di pey wê re heger ji niha û heta hingî kesî dî ew xebat nekir ji ber ku hene karin ji min bêhtir karin wê xebatê bikin. Malbata Bedirxaniya wenda nebê. Ez dixwazim li ser wê çî bikim ji Bedirxan vegî ji Mîr Bedirxanê pêşî bê û ta roja ku em tê de. Guhdan ez dixwazim li ser ê Îtîhad ê Yekîtiya bi Sovyeta berî. Ez dixwazim ser wa jî bi berhemekê çî bikim. Ev niha Wêjevanên projene projene a wêjevanê wa wêjevan û rewşenbîrê wê herêmê wa welatê li wir yanî gelek hene û em wan nayîne bîra xwe. Ser ku Erebê Şemo danerê yekemîn Abeya Kurdî ye. Denerê yekemîn bû. Û ew a Wezîrê Nadira, Haciyê Cindiya, Emînê Evdala, nizam kî nizam kî yanî gelek hene. Yanî ez dixwazim ku li ser wa jî ev weke projeyekî li cem heye ez di pey re çi bikim. Baş e mamoste em hêviya serkeftinê ji bo te dixwazin û em bi hêvînî ku ev berhemên te behs kirin di demek nêz de em bibînin çapkirî. Niha gotinek dawî tu bixwaz bê ji kerem bike. Gotinek dawî ez hêvîkê dikim ji va sazî û dezgehê rewşenbîrî ku xwe dûrî hev nekin, xwe nêzîkî hev bikin. Yanî mixabin xelatekê didin ew ê wê xelatekê bidê ew ê yekê her yekî wê xelatekê bi tenê biçimîne. Ya bo hûn kesekê xelat dikin bi rûmetî yanî hûn rûmetîkê didine kesekî ne rûmetî bidine pênûsê. Ber rûmetî xelatkirin ji pênûsî re bî, ne ji kesa re, ne ji nivîskar re bî. Nivîskar îro heya wê wê bi sibe nîna. Lê ew pênûsa wî îro heya wê bimînê dema ku arîkarî û piştgirî jê re hebî. Vêca hêviya me ji wa sazî û dezgeha ku xwe nêzîkî hev bikin hin bi hin, ez nabê bera tev bibine yek, bera bimêne di do sê. Qonaxeke dî de wê bêguman kêmtir jî bibin. Hejmara wê kêmtir bê wê bêhtir bi ser hev de werin. Ev gaveke gelkî gelkî balkêş e. Gav di vê di vê xalê de heye mamoste niha? Me ji par jî me ji me Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriya par jî bi fermî. Endamê Yekîtiyê tevî Serokê Yekîtiyê Mamosta Qadir Egîd çûne cem wa û ji war gotina. Ji wa xwestina fermî nivîskî û îsal jî nû bû. Dîsa nû bû û biryara kongreyê me jî bû ku bi têkilî newê birîn, têkilî berdewam bî û heta heta îro roj jî bersiv nedane me lê em ê hê jî bimînin berdewam tê de. Baş e. Belê Kerem bik tê tişkî dijî bêj mamoste. Ez ê bê zor zor spas ji dezgeha Bûyer Press re tevaya dezgehê û tevaya endama û hemî dezgehên rewşenbîrî xwe û birayê Bûyer jî. Û ez hêviya serkeftinê ji we re dikim. Gelek spas mamoste zimanzan û lêkolînerê Kurd Dilovanê Deşê. Em Dîsa te got zimanzan. Belê em pir kêfxweş bûn ku îro ji tu bûyî mêvarê Bûyer FM û bernameya Şevhest. Her wiha gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî dibe. Ta xelekek din li hêviya me bin bi xatirê we.